Sal bo salê amarên penceşêrê metirsîdartirin û berevzêdebûnê diçin. Di mawê salên borî de ji egerê nebûna hîç nexweşxaneka taybetmend, nexweşên penceşêrê li Duhokê bi wergirtina çareseriyê qesta parêzgehên Hewlêr û Silêmaniyê dikir. Ji ber ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê tana hîç pareyek bo Duhokê terxan nekiriye, lewma Rêveberiya Saxlemiya Cîhanî bi rêya Rêkxirawa ISPO ya Îtalî kojmê 535,000 dolaran bo nîşankirina nexweşxana Tengaviya ya kevn terxan kirîne da ku bibîte nexweşxaneka taybet penceşêrê ve. Rastî ku demeke dirêj e ku em li vê bûyîne nexweşxaneke terxan kir bo nexweşên penceşêrê ku me cih nebûye û hemî pêdawîstiyên pizîşkî hemî gava me nebûyîne. Berê binyatê bo nîşankirina nexweşxana Tengaviya kevn. Ev proje ku parê WHO hatiye ewî dikirin hatiye terxankirin ku ji mê 535,000 dolar e. 371,000 dolar bo nîjênkirina avahiyê ye û herwesa parê dî bo pêdawîstiyên pizîşkî û meşrefkirina karmendên me yê saxlemî ye. Înşallah ev nexweşxane dê nêzîkî 140 texta bîtin bo nexweşiyên penceşêrê li parêzgeha Duhokê dihête terxankirin. Piştî nûjenkirina vê elbete înşallah eger mawê xwe de temam bibît piştî sê heyvê dî divêtin kotayî pê bihêtin ve omîdewarîn tu wextê xwe de bû serê heyva Eylûlê em bişeyên vê re bihên va qisma vekein ve ew pişkêtmayî jî wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve wekû Parêzgeha Duhokê em dê bi stoyê xwe vegirîn bo hindê ku temam kin û ev nexweşxane hemî pişkêtê bikevine di xizmeta nexweşa de. Rêveberê Senterê Nexweşiyên Penceşêrê li Nexweşxana Azadî dibêjit, Her çende niha pitiriya pişkinînên penceşêrê li Duhokê hene, lê pitiriya welkertê taybet in. Lewma bi danana nexweşxaneka taybet tarêja 95 sedê ji nexweşên Duhokê dê şên pişkinîn û çareseriyê wergirin bê ku qesta parêzgeheka dîtir bikin. Berî deh salan dek fihosatê aydî nebû, nika yanî teqrîben 95 sedê, 97 sedê ji fihosatê yanî penceşêrê me yê li Duhokê heyîn. Çi meselen li hikmetê bin an li qetaê xas bin bes me yê heyîn û gelekê tarîkar in û gelekê dibêjin nêz mutetewir in û em çênê meselen çareseriya nesaxa bikin, derman pitir meselen mifet in. Yanî di maweyekê nêzîk de ku dibêjin înşallah nexweşê me êdî hêdî hêdî hewce nabin biçine ji derveyî welatî an meselen parêzgehê dî. Di sala 2022 de 9061 haletên yên penceşêrê li Herêma Kurdistanê hatine tomarkirin ku 1434 halet ji wan li Duhokê bûn. Sereray bilindbûna rêja tûjbûnê jî lê tana hîç nexweşxaneka taybetmend penceşêrê ve li Duhokê nîne. Lewma Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê neçar bû parê rêkxirawên biyanî nexweşxana Tengaviya bo vê meremê nîjen ket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.